Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya, gotina ku me hazir kirî jî dibêje, Dengê daholê ji dûr ve xweş e. Em wateya vê gotinê nas bikin ji gelê xwe li navçeya Dirbêsiyê, ka gelo wê bizanibin ya jî nizanin. Merhaba. Serçava, ahlen û sahlen. Çayê baş î? Baş, elhemdullah sax bin. Em te nas bikin? Şukrî Ferhan ji bajarê Dirbêsiyê. Li ser sira serçava. Mamê Şukrî gotinek me pêşî ya heye. Dibêje dengê daholê ji dûr ve xweş e. Ev gotinê ê rûspiyê min in kevn dibêjin dengê daholê ji dûr xweş e. Çimkî çawa yanî dibê yek ne di nav jiyanekê de be nizane heqîqeta wê çawa ye. Yanî dema anka gelek xortê me, ciwanê me, kesê me ji derve nin dibê pir xweş e berî ku herin. Lê piştî diherin yanî disedim in. Ne ne wek ne wek tiştê ne wek tiştê ku ji wan tê gotin. Yanî di hem wan dibê wela em çûn ne wek tiştê me tê gotin. Xerîbî zehmet e, em jiyana me ne pir xweş e. Lê berê me dibihîst filan der pir xweş e. Ev jî yanî dema ku yek bêje wela filan tişt xweş e ya filan tişt wan nî ye ev gotin e. Lê heqîqet tiştê ku tu lav di jiyan bike ew a rast e. Bes anka yanî her kes dibê metelen filan der xweş e, filan der xweş e lê talî jî êm ez dibêjim welatêk mere tê dê laz jiyan dike ew der xweş e. Ew der xweş e, ew tiştê ku tê gotin defê da dengê daholê ji dor de xweş e belkî heqîqet ne heya taliyê were bi yanî. Te gelek spas dikin. Sax be. Merhaba. Selamat hela ser çava. Çavê baş e? Baş in, sax bin. Em te nas bikin? Ez Hisên Leelî me. Ji Dirbis. Dirbisiyê me. Ser sera ser çava. Birayê Hisên gotinek me pêşiya heyî. Belê. Dibêje dengê daholê ji dûr ve xweş e. Mana vê gotinê çi ye? Veya îxtiyarê me digotin û ji ewil de ev gotin tê gotin. Yanî li ser waqe ino tiştek tê gotin lê li ser waqe ne ew e. Em ê mîsalê bînin yek li cîkî ye lê wexta ke qulo qal dibe dibêje wela gelekî xweş e duayê jê re derdikeve û îlam jê re derdikeve dibêje tê gotin lê heqîqet derdikeve ne wayî ye xuta deri digihê waqe ne wayî. Em ê mîsalê bînin li ser ev kesê me yê ku derin Ewropa bêtir. Dengek derketiye biçûk, mezin, yextiyar, şebab tev de xwe li Ewropa ji dan dine û derin. Derin digihên wê derê gelek jê poşman dibin dibê yaw ma wella me ne di weqean giwayê. Elasas yek rûniştiyê û pere hema bi ser wî didirjin. Bê kar û emel û meaşê pir û û pere ji wan re tên. Lê ela erdil waqe tu yeqîn bike wexta ku wî karê gel wê derê dikin, gel vê derê li cem me nefsa wî karê xwe bikin, wê xwe bieyşînin û bêtir jî. Îja dengek wilo derketiye wela Ewropa Ewropa. Ev e mîsal yanî me ji we re anî li ser vê mesela we. Bêtir wilo ditebiqe. Saeta te xweş be. Ser çavê min. Ya ehlen we sehlen. Gelek spas. Merheba. Ser çava ehlen û sehlen. Çavê baş e? Sax be Xwedê te bistirîne. Em te nas bikin? Ez Xelefê Gaso me. Ey ser sera ser çava xalo ser sera. Gotek me pêşiya heye. Dibêje dengê daholê ji dûr ve xweş e. Mana vê gotinê çi ye? Mana vê gotinê dengê wê çaxê tê milet bê qey xweş e. Milet her digê dewsayê tişt tune ye. Tiştek din wek ana xelk me xweş dikin dibê wela Ewropa xweş e. Em diherin em lê nerdişkî werê tune ye. Meselen xelk diherin hinek dibên xweş e hinek dibên nexweş e. Em te spas dikin gelek spas saet xweş. Sax be ehlen û sehlen ser çava ji we re ehlen. Belê bînerê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû gotina me jî digot, Dengê daholê ji dûr ve xweş e. Wateya vê gotinê ew e ku kesekî bibihîze li deverekê ciyekî xweş, tiştekî xweş hebe. Ama ku mirov diçe wê derê, mirov heqîqetek dinê dibîne û ne ew tiştê ku me dixwest em wî tiştî bibînin. Ev gotina me wê wateyê dibêje. Li vê derê em dikin dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.